Baş e, te berûke tiştê hindê kêrê dîtiye? Erê min ê dîtî, bes ma ne yek car jî wisa. Şano rengvedana wî kedwarîye yê nivêser û derhêner tê de dijîtin. Şanogeriya Hûşên Tarmekî ji nivêsîna Herfî Biloşe û derhênana Serhan Ehmed. Ev şanogeriye li hola Mihemed Arifê Cizîrî lê Dihokê hat pêşkêşkirin. Di vê şanogeriyê de layenê tariyê jiyanê dida diyarkirin. Ewî got, Ez dê çim. Ev kare li destpêkê projeyê min ê derçûnê bû yê Peymangeha Hunerên Ciwan li qonaxa pêncê. Hizira vî têkistî bû mij hindê hatiye ku min ez bi xwe karê wergêranê dikim. Ev ca bi rêka wergêrana tekstên şanoyê, xwendin û dîvçûna tekstên şanoyê min pitir xwe di rêbaza absurdê de dît û vî şêweyê ev hizire bû min çêbû ku ez mecmûeka tekstên absurd bînim û bi şêweyê kolaj pêşkêş bikim û hosa bikim me tekstek û Di vê vekolînê de ez dîv nivêserekê Fransî çûm ku heta nûkê jê sax e û li Fransa kincî ye. Ew ji Hêrvî Bloch bû û piştî ku min danûstandin digel kirî û me li ser axivtî em geştine wî encamî ku em tekstên bêhûde hemiya tekstekê de kom kên ku ew jî ji nivêsîna wî bi xwe bû bi navê Hûşên Termekê. Li destpêkê ev tekste navê wî Anadol Veld bû ku babetê şanogerî her vî şêweyê bû. Lê piştî hingî ez û nivê ser digel êk em rabûne û me amadekirina vê tekstiyê kirî heta ku ev dûke geştiye vî encamî. Pitiriya şanoyê li ser klasîzma kevn vedigeriya. Namên Godoy bo ekterên serekî yên şanoyê dihatin da ku mirin bête pênasekirin. Rolê min ev ê şanogerî de rolekî nê destnîşan kiriye. Qalibkirî ne. Yanî em çina çarçovekî de û gel wextê em çina çarçovekî de gel rîdana û rîdan bo rîdanê bi şêweyekî hestkiriyane serederiyê gel ev ê rolî dikin. Çunkî şanoyeke postmodernîmîzm e û her wesa ne ya ew dîkirî ye yanî ne ya xwe cih e livîtin. Bêjinê me qebl el hedeth. Cureyê vê şonogerê. Ev şonogerê komeka tekst hatiye pêkînan. Bêjinê jî vî hunerê hunerê kulaç û serederiyê digel hûşê mirovî diketin. Cemawerê şanoyê li Duhokê berev zêdebûnê diçîtin. Heza wan li babetên bi vî rengî ye. Kanê dê çawa wan girêkên jiyanê bi asanî veken û çareya di rêkên cuda cuda de bû bêne dîtin. Tesîra şanogeriyê li ser mirovayetiyê û li dîv hindê ye demê mirovên xirab gelek tiştekî dikin û haş xwe nebin û mirovayetiya xwe ji dest den an ya li dîv tiştekê çin wana haş xwe nîne wekî huşmendiyek bo ev şanogeriye ku xelk bihête ve ser xwe û harîkar bin digel ê ku du hema mirov bo nîzîkê xwe jî ji ber mirovayetiya mirovî. An ku li vêrê ve du gûduyê te. Ba ez jî gûdum e. Ev em bûyne sê gûdu. Gotinek heye dibêjin bide min nan û şanoyê da bide me te gelekê roşenbîr. Selam Balayî Dengê Amerîka, Duhok.